Dawetek bi mirina çar kesan û şewata 28 kesê din bi dawî hat. Lê çîroka êş û azareke nû bi ser ya koçberiyê de dest pê bû. Ev xelkê Dêra Zorê ne. Çar salan beriya niha ji ber şerê wî bajarî koçberî Hesekê dibin û li kampa Holê bi cî dibin. Lê dema ku du malbat ji wan biryarê didin bibin merivên hev. Şeva dawetê agir bi konê wan dikeve. Em çûn dawetê tiştek tune bû. Em derbasî bin kon bûn, beşek derbas bûn û beşek li derve man. Diya zave hat, sobe vêxist, agir pê ket û em reviyan. Keça xwe zava hat, tiştek pê ve tune bû. Lê bi du zarokên xwe ve çû bin kon. Ji bo wan vegeriya, ew jî agir pê ket û niha di bin çavdêriya hor de ye. Diyên zarokan ne li ber serê wan in, ew jî birîndar in û li ser textên nexweşxaneyê ramidandî ne. Bûka bextbireş ya 22 salî hîn nehatiye ser hişê xwe. Ew û çar kesê din di bin çavdêriya hûr de ne, zave jî matmayî maye. Diya zave ku pala xwe daye dîwar, keçeke wê li ber mirinê ye û du neviyê wê mirine. Bi dengekî nizm dike hewar. Ez ya dawî mam, heya agir tefiya. Min dît xwîşka min û zarokê wê dişewitin. Wekû xewnekî bû. Giş çend sanî bûn. Ya ku zêdetir şewat bû, bîdoneke xazê li wê dê hebû, ji wan were av e. Bîdona xazê bi şaşîtî pê de kirin. Asayîşa Kampa Holê ku beşdarbûyên dawetê vediguhêze nexweşxaneya sereke ya bajarê Hesekê, sedema bûyerê ji bo teqandina sobê vedigerîne. Dixan derket, saet dora heft bû, heft û nîv bû. Me wekê ewlîkariya navê bajarî ya xesta gel me xurfe vala kirin, me hazir kirin. Wê de ji me re gotin inu vay wê birîndar werin. Nîza 32 hatin, çar jiyana xwe ji dest dan. Ji 60,473 kesên ku li kampa Holê dijîn 20,000 Sûrî hene. Her çende proseya derxistina Sûriyan ji kampê berdewam e û heya niha 12 karwan derketine, lê gelek ji wan ji ber wêraniya malan razî nabin ji kampê derkevin û jiyaneke derbider derbas dikin. Bûk û zaveyên ku salekê beriya niha soza hevjîniyê bi hev re dabûn, şahiya xwe li vir derbas kirin. Ev odeya bûkê ye û tenîşt wê ya zave ye. Bi wan re jî sîh kes ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin ku çara ji wan jiyana xwe ji dest dan. Vîvyan Fettah, Rûdaw, Nexweşxaneya Gel ya bajarê Hesekê.